Temaşevanê hêja di bernameyeke nû de bi helbesteke nû dîsa em îro li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja em ê îro ji Seydayê Cegerxwîn helbestekê ji we re bixwînin. Belkî werê bîra we jî di serê helbestê nemir de me ji Seydayê Cegerxwîn helbestek xwendibû bi navê Bêriya Welêt ku li ser welatê Kurdan hatibû nivîsandin ku me got wê helbestê de belkî hemî hebûn û hemî dewlemendiyê Kurdan di wê helbestê de hebûn. Em ê îro helbesteke dî ji we re bixwînin. Vêga gelek însan dizanin ku gelek helbestê Cegerxwîn li ser mijara civakî û siyasî hatine nivîsandin. Gelek helbestê xwe ji boy Kurda, ji boy pirsê Kurda, ji boy pirsgirêka Kurda hatine nivîsandin û di hemî an jî em karin bêjin di wa helbestê xwe de di geleka de ji bo şiyarbûna Kurda her ji Kurda bi Kurdan re axiviye û şiyarbûn ji we xwestiye ku ew jî li miletê xwe, li netewê xwe xwedî derbikevin. Lê belê helbestê Cegerxwîn yê li ser eşq û evînê jî hene, gelek helbestê wî li ser evînê jî hene. Hinek jê em karin bêjin li gor rêbaza îro, hinek jê jî bi belkî bi rêbaza klasîk hatine nivîsandin. Em dixwazin îro dîsa helbesteke li ser eşq û evînê ji we re bixwînin. Bi rastî helbestê wî gelekî di vê di vî warê de jî xweş in. Lê berî ku em helbestê ji we re bixwînin, em dixwazin ku jiyana Cegerxwîn bi kurtî bi we bidine naskirin. Kerem kin em hev re jiyana Cegerxwîn temaşe bikin. Cegerxwîn di sala 1933 de li gundê Hesarê hatiye dinyayê. Hesarê bi Kercosê ve girêdayî ye. Kercos jî niha bi Batmanê ve hatiye girêdan. Navê Cegerxwîn yê rastî Mele Şêx Mûsa û kurê Hesenê Mihemedê Mehmûdê Elî ye. Lê ji ber ku di helbestên xwe de navê Cegerxwîn bikaraniye, çêtir weke Seydayê Cegerxwîn tê naskirin. Hê ew zarok bû dê û bavê wî mirin û sêwî ma. Ji ber ku sêwî û bêçare mabû demekê şivantî kiriye. Lê Cegerxwîn zû ji vê rewşê derket û ji bo ilm û îrfanê derkete rê û li cem gelek aliman xwendiye. Piştî ku îcazeya xwestan li gundan hinekî melatî kiriye. Ji ber ku di vê demê de gelek bûyerên siyasî li pey hev diqewimîn û her dem di encama wan bûyeran de gelê Kurd zerar didît, Cegerxwîn di bin bandora wan bûyeran de gelekî dima. Êdî ji bo xizmeta gelê Kurd bike berê jiyana xwe guherand û kete nav xebatên siyasî de. Piştî bûyerên siyasî êdî çû Sûriyê. Cegerxwîn piştî ku çû Sûriyê dest bi nivîsandina helbestê kir û di kovara Hawarê de helbestê xwe diweşandin. Di wê demê de Cegerxwîn ji ber tevgerên civakî û siyasî li her çar parçeyên welêt geriya. Di sala 1979 de li Swêdê li bajarê Stockholmê bi cih bû. Di 22 ê Çiriya pêşîn ya sala 1984 an de li bajarê Stockholmê çû ber dilovaniya Xwedê. Cegerxwîn di temenekî piçûk de dest bi nivîsandinê kir û heta dawiya emrê xwe gelek berhem nivîsandine. Exlebe di warê helbestê de gelek berhemên giranbiha dane dîroka wêjeya Kurdan. Di helbestên xwe de çêtir li ser mijarê siyasî sekiniye. Di gelek helbestên xwe de bang li Kurdan kiriye û şiyarbûn û yekîtiya wan xwestiye. Di warê helbestê de zimanê wî gelekî herikbar û levhatî ye û helbestên bêhempa nivîsandine. Nêzîkî deh dîwanên wî çap bûne û berhemên wî yê çap nebûne jî hene. Belê temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Cegerxwîn temaşe kir. Êdî em ê niha helbesta wî ji we re bixwînin. Weke me gotî di serî de jî ev helbest li ser eşq û evînê û em karin bêjin bi rengekî klasîk hatiye nivîsandin weke yê Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî wa. Bi vî rengî dest pê dike. Ez çûme nêv bexçeyê gulan, zanim ku min berdaye rê. Guhdarê dengê bulbulan, ez xweş dizanim vê sirê. Temaşevanê hêja bi ez çûme nêv bexçeyê gulan, çikî bi rastî zimanê wê ne zehmet e, ne giran e, nêzîkî me ye ji ber ku Cegerxwîn bi xwe jî di sedsala derbasbûyî de, di sedsala bîstan de jiyana xwe xilas kiriye, jiyana xwe derbas kiriye. Ji ber wê yekê zimanê wî ne ewqasî giran e. Dibê ez çûme nêv bexçeyê gulan, zanim ku min berdayê rê, guhdarê dengê bilbilan, ez xweş dizanim vê sirê. Dibê ez li dengê bilbilan guhdarî dikim nav bexçeyê gula de ku em karin bêjin ji bo eşq û evînê di sembolê gelekî navdar û girîng hene ew jî çi ne? Gul û bilbil e. Bilbil evîndar e û em karin bêjin gul jî evîn e an jî maşûq e û bilbil jî. Aşiq e. Ev her dem di edebiyata klasîk de ev hatine bikaranîn. Dibê guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim vê sirê. Yanî ev sir, ev raz, ev esrar, esrara eşq û evînê ye. Ez vê baş dizanim ji ber ku ez jî evîndarek im. Ev reng û deng û av û dar, vêkra li min xweşkir bihar. Anîne ber çavên me yar, ketme xeyala dêm durê. Belê temaşevanê ja dibê ez ketime nav boxçê gulan de û dengê bilbila li min dihat û dibê ev de ev reng û deng û av û dar. Ev reng û ev deng ev av û ev darê di nav gulê baxçeyê gulan de nav wî baxçeyî de vêkra li min xweşkir bihar. Dibê ew bihar çêtir li min xweş kir. Dibê ji xwe bihar xweş e. Wextê ku min dengê bilbil û bêhna gula jî kir çêtir bihar li min xweş bû. Anîne ber çavê me yar. Dibê wextê ku ew xweşkatî, ew sibehîtayiyê biharê, ew deng û bêhnê xweş min dîtin û min bêhn kirin, êdî dîlber hate ber çavê me. Anîne ber çavê me yar, maşûqa min, evîna min hate bîra min. Ketme xeyala dêm durê. Dibê ez jî ketme xeyala wê dîlbera ku rûyê wê, wecihê wê weke em bêjin dura ye, weke lu'luya ye, weke încîya ye. Yanî di edebiyata klasîk de gelek cara wecihê dîlberê şibandine durrê yan jî ku dibêjin încî an jî lu'lu tê bikaranîn, wecihê wê an jî carna jî dinanê wê şibandine vê. Dibê anîne ber çavê me yar ketme xeyala dêm durê. Ketme xeyalan hûr û kûr awir me avêtin li dûr. Naka li min bû şewq û nûr dilber ji bircê dayê rê. Belê temaşevan hêja dibê ji ber ber wê xweşikatiyê ji ber wa wî deng û wê bêhna xweş dîlber hate bîra min ez ketime xeyala wê de. Ketime xeyalan hûr û kûr. Bi rengekî hûr û kûr ez ketime nav xeyala de, nav xewn û xeyalan de ji bo dîlbera xwe awir me avêtin li dûr. Dibê dîlberê ji dûr ve awir avêtine min. Ji dûr ve ev jî em karin bêjin di edebiyata klasîk de her dem hatiye bikaranîn ku aşiq ji çavê dîlberê her dem ditirsê û dîlber bi çavekî tûj û dijwar lê dinerê û awra tavê jê de û ji ber wê yekê jî dîlber birîn aşiq birîndar dibe û gelek cara jî dibê ji wan çavan reşandin tîr û ox yanî her dem ew mijgilê çava ji boy aşiq weke tîran e weke riman e û tavêjne aşiq aşiq bi wan birîndar dibe. Naka li min bû şewq û nûr. Dibê ji ber xweşikatiya wê ji ber sipehîtayiya wê şev her teref ji bo me bû nûr û şewq her der ronahî bû. Dîlber ji bircê daye rê. Dîlbera wê ji bircê daye rê derketiye. Em karin vê jî bêjin ku her dem dîlber di birc û seray û eywana de dimînê. Yanî ti care dîlbereke feqîr û belengaz û em bêjin heşa pîs nîne. Yanî ji boy aşiq, ji boy evîndar her dem cihê dîlberê xweş e, cihê wê bilind e û her dem bi qedr û qîmet e. Li vê dirê jî dibê dîlber ji bircê daye rê. Birc jî em karin bêjin bircê hakim û mîran yê însanên mezin hene û her dem jî dîlber di cihekî wilo bilind de, cihekî xweş de dijî. Derket ji nêv bircê meşî, ava çeman qet naxuşî. Sorgul ji ber şerman weşî, ez dame ber yek awirê. Belê temaşevanê ca dibê derket ji nêv bircê meşî, di serê beriya vê malkê de jî digot çi? Digot dîlber ji bircê daye rê, dibê derket ji nêv bircê û meşî. Ji bircê, ji qesrê, ji eywanê derket û meşî birê ket. Ava çeman qet naxuşî. Yanî ewqasî xuşxuşa wê û nalenala wê heye ku belkî ji ber xuşxuşa wê, ji ber nalenala wê, himhim û gumguma wê dengê ava çema sekiniye, xuşxuş jê nayê. Sorgul ji ber şerman weşî. Dibê ew gulê sorê di nav baxçeya de jî, ew gulê di nav baxçe de jî, ew gulê sorê xweşik wextê ku dîlber dîtin ji ji ber xweşikatiya wê, ji ber spehîtayiya wê êdî fedî kirin, şerm kirin û ew pelê xwe hemî weşandin. Yanî ew qasî dîlber xweşik bû, ew gul ji xwe fihêt kirin, hemî pelê gula weşiyan. Ez dame ber yek awirê. Dibe bi awirekê jî ez kuştim, awir avêtine min, bi awirekê jî ez. Ez belkî yekser kirim, ji erdê re yekser kirim, ez gelekî êşandim, birîndar kirim. Destê me girdî Xusrûwê, şêrîn qedê reş ebrûwê. Heyvê xwe da ber wê rûwê, xweş da ketin binya pirê. Belê temaşevanê ja, dibê destê me girtî Xusrûwê, Xusrew weke hûn zanin ew jî padîşahekî mezin bû di dîrokê de yê belkî Îraniyan. Di gelek cara jî ew dîlber şibandina şah û padîşaha însanê mezin yê bi qedr û qîmet. Ev jî li vê derê jî dîlbera xwe şibande Xusrew. Bê destê me girdê Xusrûwê, şêrîn qedê reş ebrûwê. Di bejn û bala wê şîrîn e, xweşik e û reş ebrû e, birhê wê jî reş û tarîn e. Em karin bêjin di edebiyata klasîk de jî ev her dem reşatî li pêş e. Yanî çav reş in, birh reş in, mijgul reş in, por reş e. Yanî her dem ev em karin bêjin di wecihê dîlberê de ev tişt reş in, tenê wecihê wê spî ye, wecihê wê sor û spî ye. Wekî din bir û çav û em bêjin mijgul û por her dem reş in. Li vê derê jî dibê şêrîn qedê reş ebrûyê. Bejn û bala wê şîrîn e û birhê wê jî, birûyê wê jî, ebrûyê wê jî reş in. Heyvê xwe da ber wê rûyê. Dibê me heyvê, mehê jî xwe da ber rûyê wê, xweş da ketin binya pirê. Dibê ew qasî yanî em karin bêjin wecihê wê û heyv weke hevdu xweşik bûn, belkî dîlber ji heyvê jî xweşiktir bû. Gelek cara dîsa wecihê dîlberê dişibênin mehê û rojê û stêrika tiştê xweşik. Destan îşaret dane hev, heta livîn ezman û dev. Rojê xwe berde hatî şev, loksa me rûyê dîlberê. Temaşevanê ja, dibê destan îşaret dane hev. Dibê destan li hev îşaret kirin, heta livîn ezman û dev. Dibê êdî zimanê me û devê me jî lev geriyan, êdî em bêjin axivîn, ştexilîn. Rojê xwe berda hatî şev. Bê roj çû ber ava, çû ku bihlê û şev hat. Êdî bû tarî, dinya bû tarî. Luksa min rûyê dîlberê. Dibê ronahiya me jî, çiraya me jî çi ye? Rûyê dîlberê. Yanî ewqasî dîlbera me xweşik e, ewqasî spehî ye ku heşa ne hêja ye, ne xwedî ye, ne hewce ye ku roj derkeve. Roj tune bê, meh tune bê, heyv tune bê jî, yanî ti ronahî tune bin jî dîsa Wecihê dîlberê ewqasî xweşik e, ewqasî rehnî ye, ewqasî ronahiya wê, şewqa wê zêde ye ku şevê ji me re ronahî dike, ew tarî ji me re dibe weke nîvê rojê. Ewqasî dîlbera me xweşik e, bi rojê xwe ber de hatî şev. Luksa me rûyê dîlberê, weke hûn zanin luks jî weke çirayê, weke lambeyekê ew jî beriya em karin bêjin ceyranê dihate bikaranîn. Şerma rûyê min zû revî, mêra niye dil tev civî. Wek vê şevê dest nakevî, destûr veda lêv şekirê. Belê temaşevan hêja, dibê şerma rûyê min zû revî. Dibê ez pêşî min gelekî şerm dikir, min fedî dikir, lê dibê ew ew şerm ser min zû çû, ew fêtiya min ser wê min çû. Mêra niye dil tev civî. Dibê min cesareta xwe da hev û ez dilê min em bêjin ew kelecan û hêcana min kêm bû çû. Wek vê şevê dest nakevî. Dibê fersedeke wilo an jî derfeteke wilo careke dî êdî bi dest me nakevê. Destûr veda lêvşekirê. Dibê ew dîlbera lêvşekir careke tenê jî be bi min re kenî û em karin bêjin ez qebûl kirim ji xwe re. Geh ra ketin geh ra dibûn, hişyar dibûn winda dibû. Geh em hebûn û geh nebûn, Xwedê nekî ku roj hilê. Belê temaşevanê ja li vê derê dibê ji ber ku em dîlbera xwe re hemhal bûn, hemdem bûn, halekî gerekî xweş bû, em em fena bûn, em tune bûn di eşq û evînê de û heta carna em hebûn em tune bûn em nizanin. Ewqasî em di eşqiyê de û di evînê de winda bûn û halê me ewqasî xweş bû ku Xwedê nekê ku roj hilê. Dibêje em naxwazin ku êdî bibe sibeh, em naxwazin roj derkeve. Rabûne pê em dest bi dest, sûndû girê bendên me best. Hê nû ji hev xatir me xwest, lê man li ser soza berê. Temaşevanê je dibê rabûne pê em dest bi dest, em em rabûne ser linga, sûndû girî bendên me best. Dibê em Me sûnd xwaribû, me bi hev re ah û peyman çêkirin, me ehd û peyman bi hev re çêkirin. Hê nû ji hev xatir me xwest, Lê man li ser soza berê. Dibêjin û me xatir ji hev xwest, me ji hev re ehd û peyman da, ji hev re soz da û em mane li ser me ji hev re xatir xwestin û em mane li ser soza xwe ya berê ji ber ku yanî însanê berê li ser soza xwe sekinîn, dibê em jî weke însanê berê, weke mêrê berê me ji hev re soz daye. Pişta xwe da min û meşî, cobar li çavê min meşî. Pêldan ceger xwîn jê kişî, dijwar e derba xencerê. Temaşevanê ca di pişta xwe da min û meşî, weke hûn zanin wext baş fêm kir, cobar li çavê min meşî. Dibê weke av û avê besta û çeman li çavê min reşî ewqasî ji hêstirê çavan ewqasî ez girîm. Pêldan ceger xwîn jê kişî, dijwar e derba xencerê. Dibê êdî ji ber derba xencerê jî em ketine girî de û careke dî em cegerxwîn bûn dîsa kezeba min bû xwîn û li vê derê helbestvanê hêja mahlasa xwe nasnavê xwe jî bi kar aniye. Weke hûn zanin navê yî Mela Şêx Musê Hîsarî bû. Li vê derê navê xwe weke cegerxwîn dîsa di helbestê de gotiye. Temaşevanê hêja helbesta me xilas bû ez dixwazim helbestê ji serî Careke dî bixwînim û bernameya xwe xilas bikim. Ez çûme nêv bexçê gulan, zanim ku min berdaye rê. Guhdarê dengê bilbilan, ez xweş dizanim vê sirê. Ev reng û deng û av û dar, vêkra li min xweş kir bihar. Anîne ber çavê me yar, ketme xeyala dêm durê. Ketme xeyalan hûr û kûr, awir me avêtin li dûr. Naka li min bû şewq û nûr, dîlber ji bircê daye rê. Derket ji nêv bircê meşî, ava çeman qet naxuşî. Sorgul ji ber şerman weşî, ez dame ber yek awrê. Destê me girtî Xusrwê, şêrîn qedê reş ebrûyê. Heyva heyvê xwe da ber wê rûyê, xweş da ketin binya pirê. Destan îşaret dane hev, Heta livîn ezman û dev. Rojê xwe berda hatî şev, luksa me rûyê dîlberê. Şerma rûyê min zû revî, mêra niya dil tev civî. Wek vê şevê dest nakevî, destûr veda lêvşekirê. Geh raketin geh radibûn, hişyar dibûn winda dibû. Geh em hebûn û geh nebûn, Xwedê nekê ku roj hilê. Rabûne pê em dest bi dest, Sûndû girê bendên me best. Hê nû ji hev xatir me xwest, Lê man li ser soza berê. Pişta xwe da min û meşî, Cobar li çavê min meşî. Pêldan ceger xwîn jê kişî, Dijwar e derba xencerê. Belê, temaşevanê hêja, helbesta cegerxwîn li vê derê xilas bû û em gihane dawiya helbestên nemir jî îro. Heta bernameyeke dî, heta rojeke dî dîsa em ê bi hev re bin. Bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.